Gaziyên şer an ku şehîdê nemir yên ku perçeyek ji canê xwe kirin qurbaniya axa xwe. Taybet şervanîniye pecê. Îro hevala me ciwana cima û herdû mîrevanên me fewaz û hediye li gel wan bû û ji wan pirsîn. Gelo çima hikûmeta demkî pêjê qebûl nake. Kan bi hev re li ber siva van gaziyên şer guhdar bikin. Şehîdên nemirin keç û xortên vê welatî ne yên ku bi destê wan hêzên terorîstêk çûn ew birîndar û gaziyê şerin. Di şoreşa Rojava Bakur û Rojhilatê Sûrî de bi hezaran ciwan ji hemû pêkhatan tevlî şoreşê bûn. Doxira şoreşê de û ji bo pêkanîna azadî û demokratiyê parçeyên laşê xwe winda kirin û cîhan ji metirsiya terora Daişê xilas kirin. Ev şoreş jî bi serkêşiya YPJ bû. Ev viyan gabar keça çiyayê Kurmênce. Ew şerê li bendava tişrîn dilingê xwe de gazî dibe. Viyanê dibêje niha hikûmeta demkîya Sûriyê hewl dide jina bike kole û rola wê bihellîne. Hikûmeta Şamê jî dîsa dixwaze bi tunekirina YPJ sîstema koletiya jin bide avakirin bi taybetî ev nexwesteka hikûmeta Şamê viya ji bo me de diyar kirin. Bila jin dîsa vegere jiyana xwe berê tenê bi şêwazekî normal û dorpêşkirê jiyan bike mafê xwe axaftin mafê xwe parastinê nemîne. Li hemberî viya jî em tu carî tavîza ji vê yekê re nadin. Em ê heya dawî jî di vê millî de tekoşîna xwe berdewam bikin ki em mafê xwe yek ji 2011 de di Rojava de hatiye parastin û bi taybet jin xwedî li vê yekê derketin û wekî YPJ em ê xwedî li vê rastiya xwe derkevin û li hemberî vê zihniyetê her jî em ê tekoşînekî xwe xurtir bikin û bilêtir bikin. Ev jî Zeynep Zîlan ji Helebê ye. Dayika wê Türkmen e û bavê wê jî Ereb e. Lê axaftina wê ya bi Kurdî ew qas xweş û zelal e. Hezkirinê min jî ê ziman jî heye. Qederekî wisa yani kêm zêde ez li malê fêr bûm, hîn zêdetir navbartî wisa yani min xwest wisa bi rengekî ê ku ez dixwazim ez bartî nas bikim, hezkirinekî min ji bo wê çêbû ji ber wê ez fêrî zimanî Kurdî bûm. Zeynep li navçeya Sirîniya girêdayî Kobanê di şerê vêdawiyê de birîndar dibe û lingê xwe winda dike. Lê hêzûvîna wê weke xwema ye. Zeynep dibêje rola ku YPJ di şoreşê de kir tu kes nikare çavê xwe jê re bigire û pêwîst e em têkoşîna xwe bidomînin. Yani em dixwazin hem wekî artêşê YPJ hemî yani yeke hem nav jinê ji canê hemî em dixwazin mesela îradê xwe xort bikin. û taybet jinê ji vakê dana ê nav ji vakê dana gerek tu kesekî îradê wan naşkîne yani tu dewlet nikarî îradê jin bişkîne. ji ber ku rastî jî jin kedekî nenormal yani da nav vê welatê da. بحذر شهيدي ما يهاولي جن هي بحذر غازي ما يهاولي جن جيايا او جي حمي ام تعويض وين نادن دولتي را مثلا ورن شو كدي مات النابكن كدي هاولي جن النابكن Van gaziyên şer bi windakirina perçeyên laşê xwe nirxê mirovahiyê parastin. Îro roj dengê ji bo xwedî derketina li YPJ bilind dibe û ji her derê tê bihîstin. Lê hikûmeta demkîya Sûriyê li beramberî vê mijarê xwe kar kiriye.